Endamekî desteya rawêşkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dibêje ku miletê Kurd li Sûriyê beşekî sereke ji bêkhateyên Sûrî û dibe ku Kurd yekrêziyê bikin dan ku mafên xwe di destûrê de bi dest bixin. Feysel İsmaîl endamê desteya rawêşkarî di Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di daxuyanekî taybet ji arkêre da zanîn ku ji destpêka buhara Erebî û helwişandina gelek ji rejîmên Erebî û welatiyên Sûrî jî daxwaza azadiya xwe kirin û li dijî rejîma diktator rabûn lê rewşa ku hatî durustkirin li dijî daxwaza wan bû û gelek dewletên herêmî û yên xwedîbiryarên cîhanî destlêwerdan di şoreşa Sûriyê de kirin da ku berjewendiyên xwe bi dest bixin. Feysel İsmaîl herwiha got ku krîza Sûriyê wê demeka dirêjtir berdewam bike ji ber ku hikûmetên desthilatdar ta wekenha di gola xwînê de ne û hîn danpêdanê bi serkeftina xwe derbarî danpêdanê bi aliyê din nakin. Li aliyek din rûdawên ku niha lê deverê bi giştî tên encamdan guhertinek erêniye derbarî mafê mirovan û mafê pêkhetayan li deverê û ew demê ku binpêkirin li dijî kêmîneyan dihate kirin nema. Derbarî mafê miletê Kurd li Sûriyê İsmaîl got ku miletê Kurd pêkhateyekî sereke ye ji pêkhateyên Sûrî û dibe danpêdanek destûrî bi hebûna Kurdan li ser xaka xwe ya dêrokî were kirin û dibe Kurd yekrêziyê bikin da ku mafên xwe yên destûrî bi dest bixin. Di dawiya gotina xwe de endamê rawêşkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got ku berjewendiyên wîlayetên yekgirtî û hevpeymaniya navdewletî û hêzên ku rola wan li deverên Kurdî heye kar li ser yekrêziya Kurdan di hemû babetan de bikin. Da ku berjewendiyên xwe li deverê biparêzin herwiha bê danpêdan bi mafê miletê Kurd û çareseriya doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê aramî li deverê namîne.